Tamaşevanên nêja Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş û nûnerên partiyên siyasî ango serokwekîlên wan partiyên ku grûpên wan di nava Parlamentoyê de hene ji bo avakirina komîsyona Parlamentoyê îro civiyan li gorî zanyariyan wê ew komîsyon herî kêm ji 44 endaman pêk were biryar jî hatiye dayîn ku komîsyon bi înisiyatîfa Serokê Parlamentoyê Numan Kurtulmuş were avakirin. Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Kurtulmuş û nûnerên partiyên siyasî demjimêr dehê berî nîvro civiyan, civîna wan du demjimêr û nîvan jî dirêj kir. Serokwekîlên partiyên siyasî yên ku komên wan li Parlamentoyê hene tê de beşdar bûn. Li gorî zanyariyan endamên î partî di vê qonaxê de komîsyonê de cî nagirin. Di civîna îro de li ser navê komîsyonê jî gotûbêj hatiye kirin. Dem partiyê pêşniyar kiriye gotinên aştî û demokrasiyê di navê wê de hebin, partiyên opozîsyonê jî piştkirî dane vê pêşniyarê. Yek ji mijara ku hatiye gotûbêjkirin jî hejmara endamên komîsyonê bûye wê endamên 6 partiyên siyasî yên ku koma wan li Parlamentoyê nîne jî beşdarî komîsyonê bibin. Bi giştî herî kêm 44 endamên komîsyonê hebin. Serokê Parlamentoyê Numan Kurtulmuş, Serokwekîlê Koma AK Partiye Abdulhamid Gül, Serokwekîlê Koma CHP Murat Emîr, Serokwekîla Koma Dem Partiye Gulistan Kılıç Koçyiğit, Serokwekîla Koma MHP Erkan Akçay, Serokwekîlê Koma İYİ Parti Buğra Kavuncu, Serokwekîlê Koma Yeniyolê Bülent Kaya beşdarî vê civîna îro bibûn.